باکووری کوردستاندا، هاوکێشە سیاسیەکان لە باکووردا چۆنە، لە تورکیا چۆنە بۆ کورد، چۆن ئاراستە سیاسیەکان وەردەگرێ. تورکیا لە بەردەم هەڵبژاردنێکدایە لە مانگی ئایردا، وا بڕیارە ئەم هەڵبژاردنە ئەنجام بدرێت. دیارە هەڵبژاردنەکە بە هەڵبژاردنێکی چارەنووساز و جیاواز دادەنرێت لەو پارچەی کوردستاندا. هێزە سیاسیەکان بە ئاراستەیەکی دیکە بە هێز و بە گڕوتینێکی دیکەوە دەیانەوێت بەشداری لەم هەڵبژاردنەیە بکەن و لە بەرامبەریشدا حکومەتی تورکیا، پارتی فەرمانڕەوای تورکیا بە هەمان شێوە هەمان ئەو سەرکەوتنی دەوێت بە سەر کورد، بەسەر ئۆپۆزیسیۆنی تورکیادا. لەسەر پرسی هەڵبژاردن کە حیزبە کوردیەکان، ئۆپۆزیسیۆنی تورکیاش بە هەمان شێوە خۆیان چۆن بۆ ئەم هەڵبژاردنە ئامادە و بە شێوەیەکی گشتی لەناو تورکیا چۆن هەڵسەنگاندن بۆ پرسی کورد دەکرێ و لەم جارەیە کورد چۆن دەتوانێت سەرکەوتن بەدەست بێنێت. لەسەرم بابەتە لەگەڵ بەڕێز حەقی بۆڵتان کە بەڕێزیان ڕۆژنامە نووسن ڕاستەخۆ لە تورکیا و میوانمان دەبێت، گفتوگۆی زیاتر لەگەڵەودا دەکەم. بەڕێز کاک حەقی، زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت. هیوادارم گوێبیستی ئەو پێشەکی و زانیاریانی دەستپێکی بابەتەکە بووبیت. دەمەوێت بزانم لە ئێستادا لە نێو میدیاکانی تورکیا چۆن باس لەم هەڵبژاردنە چارەنووسسازە دەکرێت کە لە مانگی ئایردا وا بڕیارە لە تورکیا ئەنجام بدرێت. وەک ئەندامی چاپەمەنیت ئەجارێک سلاو و ڕێزی خۆش بۆ هەموو بینەرên we دەکەم. هەڵبژاردنێکە پڕ ستراتەژیک لە تورکیە پێکتێ، دەسەڵاتداریە هەیە یا حکوومەتە AKP و MHP حاڵی حازردا ji her awayî dema xwe ya herî lewaz dijî û divî dema xwe ya herî lewaz da jî hewl dide ku bibe dest careke din bibe desthilatdar. Ji bo vê jî hemû alavên desthilatdariyê yê ku heye ê dewletê û hikûmetê çi heye di xizmeta xwe de bi kar tîne û ji siyasetê bigir heta olê hemû aliyê de takiye dike. Yanî her tiştî dixwaze berovajî bike û li gorî berjewendiyê xwe pêk bîne da ku serbikeve. Lê ji hêleke dinî de jî gel raya giştî em di nav de ne, weka rojnameger em qadê dişopînin, di qadê de tiştê ku ji me re tê gotin ev e, belê ev em ji vî desthilatdariyê pir pir nerazî ne û ji bo berjewendiyê me û ya hemû gelan û hemû pêkhateyan û demokrasî û mafê mirovan û azadiyê xetereya herî mezin di nava xwe de dihewîne. Di raya gişt de exlebê însanan di vê çerçoveyê de dinêrin. Lê opozîsyon û opozîsyona kurdî ya li Tirkiyeyê taybetî ciyê wan heye. Ew ciyê wan jî ji du aliye ve divê meriv şîrove bike. Aliyek jê ji opozîsyona Tirkiyê ku evana jî hewl didin ku bibin desthilatdar di nava xwe de tefaqekî çêdikin ku we jî ev binê viya xêz kire. Ew tefaqa ku tê çêkirin weka tefaqa tirkî ya mîllî a Tirkiyê pir hêviyeke mezin di raya gişt de ji bo wana nîne ji ber ku evana jî nimûneyeke desthilatdariyê ya Tirkiyê a nijadperest ên ên rojên derbasbûyî ji wî wêlatir pir tiştekê hêvî nadin. Lê ji ber neçariyê gelek derdor hene ku ji ber neçariyê dixwazin rayê xwe bidin. Lêgerineke pir mezin li Tirkiyê heye, çi di aliyê daxwaza pêkhatina demokrasiyê de, daxwaza em bêjin civakbûnê de yanî sosyalîzmê de, ji aliyê em bêjin mafê mirovan de, aliyê azadî de daxwazeke berfireh di raya giştî ya Tirkiyê de heye û ev ya jî hîmeke esasî ya ji bo hilbijartinê hîmeke esasî di nava xwe de dihewîne û di nava viya de jî Partiya herî stratejîk partiyên Kurdan in, taybetî jî HDP bi xwe ye. Lê ana hikûmet ji bo vê jî di nava êrişan de ye. Êrişên wisa ku dixwazin partiya HDP'ê jî bigirin û ev girtina partiya HDP'ê girtina taybetî sekna Kurda bi xwe ye. Yanî êrişên li ser HDP'ê desthilatdarî tenê ji bo HDP'ê na ji bo Kurdan hêza Kurda lewaz bike. Lê meriv dema dişopîne weka rojnameger qasê ku em dişopînin di nava em bêjin çepên Tirkî de û em bêjin sosyalîstên Tirkî de û em bêjin yên Kurdî de têkiliyeke em bêjin hevbeş heye û tê xwestin tifaqeke ava bike. Ji xwe tifaqek heye jê re tê gotin tifaqa ked û azadiyê û Kurd û em bêjin aliyên Tirka yê ku ji desthilatdariya muxalef desthilatdarî û muxalef opozisyona Tirkiye aciz in bêtir ana xwe di vî de dibînin. Kurd û Tirk gelek Tirk jî di nav de û pêkhateyên din ê xisûsî Elewî, Elewiyên Tirk û dîsa Elewiyên Kurd. Di nava vê pêkhateyê de cî digirin. Evaya destê eniya Kurdî taybetî destê eniya pozisyona ked û azadiyê xurttir dike û eva jî wî dike cîkî stratejîk. Baş e kak Heqî دەمەوێت بزانم لەم هەڵبژاردنەیە وەکو کورد چاوەڕێ دەکرێت هەڵمەتی هەڵبژاردنەکان چۆن بێ ژماری دەنگدانی کورد لە باکووری کوردستان چۆن بێ و حیزبە کوردیەکان وەکو هێزی کوردی چ ئامادەکاری و چ جیاوازیەکیان کردو بۆم هەڵبژاردنە جیاواز لە ساڵان و هەڵبژاردنەکانی پێشتر. Taybetî em bêjin anketî ku hatin kirin tiştê ku nîşan didin hêjmarek rêjeyeke zêde ye. Min beriya viya derdora 6 milyon rayên em eniya Kurdî hebûn di hilbijartinê de. Lê di vî pêvajoyê de anketê ku tên kirin encamên ku nîşan didin derdora 15% di pêkhateyên ku ana em bêjin aliyên ku di eniya çep û aliya ked û azadiyê cî digirin Ji bo wana 15% tê axaftinê. Lê partiyên Kurdî di nava xwe de di nava hewldanên de ne ku em bêjin hevkariyeke baş a ji bo hilbijartinê pêk bîne û di an halê hazir de em bêjin weka binavkirî partiyên Kurdî bi tev hatine ba hev û du daxuyaniyekî dane na. Lê hewldan û xebat hene. Hêviya raya giştî jî ew e ku ew hewldan bi ser bikevin. Hemû partiyên Kurdî di nava eniyekî de helwesta xwe diyar bikin û ji bo mafê xwe yê Kurdî yên xwezayî di vî hilbijartinê de di sindoqê de bidin nîşandan. Lê tenê hewldanên yên ji bo partiyên Kurdî bên ba hev û du tenê na, lê Tirkiyê de yên muxalefetê weka em bêjin demokrat, sosyalîst, kesayetên xweser û em bêjin mafparêz jî di nava vî eniyê de cihê xwe digirin. Eger evaya bi ser bikeve hewldanek netîceyeke suprîz jî dibe ku di vî hilbijartinê derbikeve holê. Baş e. کاک بەڕێز کاک حەقی کەسایەتیە کارەکتەرێکی سیاسی گرنگی وەکو سەڵاحەدین دەمیرتاش کە لە ئێستادا لە نێو زینداندایە بە بار هۆکارێکی سیاسی بێت نەبوونی ئەو لە دەرەوەی هەڵبژاردنەکان یان بەگشتی گەر بڵین لە ناو زینداندا چ کاریگەریەک لە دەنگەکان چ کاریگەریەک لەسەر پارسەنگی هێز بۆ بۆ دەنگی کوردەکە لە تورکیا. Dengdayîna Kurda taybetî tu ji kîja Kurd pirs dikî pir dikî dibêjin em dengê xwe didin xwe. Evaya xeteke ewa esasî di nava Kurda de derketiye holê. Yanî dema dibêjin em dengê xwe didin xwe eva tê vê wateyê û em jî weka rojnameger wisa kî dixwînin. Ew kesê ku dibêjin em dengê xwe didin xwe, ew kesayetên ku kî dibe bila be eva ne tenê ji bo şexsan û navan. Em bêjin ew kesayetê ku bi sekna xwe, bi helwesta xwe berjewendiyê mafê mirovan, berjewendiyê demokrasî û azadiyê û taybetî mafê Kurda di şexsê xwe de hewandiye û di wî çerçevê de sekneke pozîtîf nîşan dide, ew ke ev raya giştî ya Kurdî rayê xwe dê bidin wî. Û eva eva jî pirtir weka xeta sêyemîn a ku di HDP'ê de cihê xwe girtiye di wê çerçoveyê de ye. Êste hêzî Weka kesayet em bêjin Selahattin Demirtaş di hilbijartinê cî digire cî nagire ne diyar e. Lê ne pêkan e ku bigire jî. Lê helwesta Selahattin Demirtaş jî di vî çerçoveyê de qasî ku em dixwînî raya giştî motîve dike. Baş e. Êste hêzî HDP çend debînrêt li Tirkiye و متمانەی هاوڵاتیان بە هەدەپە چۆنە؟ Ji ber ew kî ji ber dozê ku ana li ser HDP'ê hatine vekirin evaya xeterên mezin di pêşiya HDP'ê de derdixin holê û evan xetereyan ji bo ku bên çareserkirin di nava HDP'ê de qasê ku daxuyaniyên ku hatiye dayîn û me şopandiye bi rêbazên nû dê tevî hilbijartinê bibin. Daxwazê raya giştî jî ev e ku nên lîstikên em bêjin heyî yên siyaseta ku li dijî wî tê kirin di çerçoveya lîstikan de karibe rê û rêbazên bi rê û rêbazên demokratîk xwe bixe hilbijartinê û di hilbijartinê de jî bi ser bikeve û raya giştî di vê çerçoveyê de desteka xwe ya taybetî ê ji bo HDP'ê her ku diçe xurttir dike taybetî ya Kurdî û em karin bêjin di raya giştî ya Tirkî de jî ya Tirkiyê de jî gelê kes hêviyê xwe ana her ku diçe ji HDP'ê zêdetir dikin. Baş. دەزانین کە تورکیا بە تایبەتی لە سەردەمی سەرۆکایەتی ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بۆ سەرۆکایەتی ئەو وڵاتە تورکیا بە ئابووریکی قورستا تێپەڕ دەبێت ڕەوشی هاوڵاتیان بدەم بە تەواوی ئەو بابەتەیە کە لە ڕووی داراییەوە زۆری بۆ خەڵکی تورکیا هێناوە بەهای دراوەکەشیان تا ئاستێکی زۆر دابەزینی بینیوە دەمەوێت بزانم ئەمە چ کاریگەریەکی بێت لەسەر متمانەی هاوڵاتیان بۆ چونە سەر سندوقەکانی دەنگدان و ئەمە چ کاریگەریەک دەکات لەسەر سەرکەوتن یان سەرنەکەوتنی ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بۆ دووبارە بوونەوە بە سەرۆکی تورکیا. بەڵێ. بەڵێ دیارە گوێبیستی پرسیارەکەی من نەبوو کاک حەقی بە هەر حاڵ ئێمە زۆر سپاسێک ئینکە لە تورکیاوە میوانی ئێمە بوو بەڕێز حەقی بوڵتان ڕۆژنامەنووس دووبارە سپاس بۆ ئامادەبوونت ماندوو نەبی داوای لێبوردنەکەین بە هۆکاریەوەی کە گوێبیستی دەنگی ئێمە نەبوو نیتوانی بەباشی گفتوگۆکانمان تەواو بکەین خۆشەویستان سپاس بۆ ئێوەش کە تا ئێستا بینەرمابوون.